El Yaqûbî sedema gera xwe diyar kiriye, herwiha rêbazê amadekirinê û nivîsandina wê gera xwe. Dibêje, Min di ciwantiya xwe de zorî kişand û dema temenê min mezin bû, mejiyê min bi agahî û zanyarên welatan dagirtî bû. Herwiha dûrbûna di navbera welatan de û ji ber ez biçûk bûm min dest bi gerê kir. Gera min dirêj bû, ji ber vê jî min kî di rê de didîtin, min welatê wan û çandiniya wan jê dipirsî. Niştecihên wê derê ereb an jî ecem in, vexwarina mirovên wê. Heya min di derbarê cil û bergên wan de jî dipirsiya, ol û nivîsên wan û kesên serdest û kîjan welat piştî wan tên. Paşê jî tiştê min rast didît û pê bawer kir ez tomar dikim. Gel bi gel min pirsî, min ji gelekan pirsê xwe dikirin. Her wiha ji zanyarên wan mirovan ji rojhilat û heya bi rojava min nûçeyên wan nivîsîne û axaftinên wan vegotine û diyar kiriye ka her welatek kê fetih kiriye û xelîfe û mîrên wan û çiqas paş digirin û pereyên wan çiqas zêde dibin. Heya niha jî ez van nûçeyan dinivîsim û vê pirtûka xwe demeke dirêj amade dikim û her nûçeyek girêdayî kîjan welatî be lê zêde dikim. Tiştên ez dibihîzim dinivîsim. Û li gorî diyar dike, dema ew li ser pirtûka xwe diaxive, dabeşkirina rêveberiya wan herêman hîna zelaltir dibe. Ev pirtûk me weke kurta exbarên buldanan amade kiriye û eger kesek li exbarên welatekî geriya û nedît, bê mebest wiha ye û dibe ku me nikarîbû xwe bigihanda wan agahiyan. Daxwaza min a zanistê jî ne tenê bi armanca vegotinê û desteseriya li ser dawiya pirtûkê ye, lê belê bi armanca zanînê ye. Min navên El Emsaran bi bîr aniye. Yanî heremek û yan jî beşekî mezin ji welatekî. El Ecnad yanî welatê mezin. Kor yanî cihek ji erdnigariya ku ji aliyê mezinahî û firehbûnê ve piştî herêmê tê û pê ve girêdaye, bajar û gund û ristaq û bajarok. Û divê ew der jî bi rêka qesebeyekê yanî navendekê û yan jî paytextekê û yan jî çem û her wekî din bi hev ev werin girêdan û hemû tiştên li emsarê ji bajar û herêman û tewsacanan yanî navçe kesê lê dijîn û kesên serdest û qebîleyên ereb bi rê ve dibe, kesên ecem û dûrahiya di navbera wan herêman û welatan de. Her wiha serleşgerên artêşa Îslamî yên herêmek fetih kirine, dîrok û dema wê û paça lê dihat komkirin. Deşt, çiya, gelî, derya û gol, avhewa ji germahî û serma û ava wê û şeraba wê ve.